Di roja êkê Eylûlê de arîşe navxweyên Yekêtî derbazî qonaxeka nû bûn. Her du cêgirên Sekreterê Giştî yê Yekêtiya Nîştimaniya Kurdistanê û hejmarek ji endamên mekteba siyasî û serkirdatiya wê hizbê di ragihandinekê de navenda biryarê di nava hizba xwe de ragihandin û tekez kirin ku ji niha pê de çi biryarek çi di navxweya hizba wan yan jî bo derveyî hizba wan bê biryara giştgîra Yekêtî nazanin ku eger bêto bi haydarbûn û pejirandina vê navenda biryara Yekêtî nebîtin berûva jî bo navxweya Yekêtî û derve û bo nerîna giştî neşer'îbûna wan biryar û siyasetan radigihînin wekû ew dibêjin. Di ragihandina bala navenda biryarê de amaje pê yekê hatiye kirin, Yekêtî li bin sîbera grûpeka pawanxwaz ji hêza têkoşera xwedan bernameyê avadankirinê û dadperwerî kiriye hêzeka piştguhavêtî û dûr ji xwestekên hewlatiyan û dibêjin bo rêvebirina berjewendiyên vê grûpa Yekêtî Xwendingeha cenabê Mam Celal û bihayên wergirtina biryara siyasî lê çi organekê ya bi serkirdayetiyê û mekteba siyasî jî ve nehêlaye. Bala navenda biryarê ji Kosret Resûl Elî û Berhem Ehmed Salih cêgirên Sekreterê Giştî û Hakim Qadir Mehmûd Sengawî Şêx Cehfer Şêx Mistefa Erselan Payîz Rizgar Elî Azad Cûndiyanî endamên mekteba siyasî pêk hatine. Li hember ragihandina navenda biryarê nîvre roja duyê Eylûlê beşek ji endamên mekteba siyasî û serkirdatiya Yeketî di mala Mam Celal de li Debeşan civîneka nayaseyî encam dan û piştre di ragihandinekê de bi navê Zûrîna Mekteba Siyasî ya Yeketî bersiva bala navenda biryarê dan. Amaje pê yekê kirin ku helwîstê bala navenda biryarê dilgiraniya gelek li pey xwe dirûst kiriye. Amaje pê yekê kirin heye ku xelk û hêza siyasî li helwîstê şer'î û fermî Yekêtî haydar bikin. Zûrîna Mekteba Siyasî di civîna NAS'ê de gotûbêja peroş bo çareserkirina arîşeyan hatiye kirin û hatiye ragihandin ku ragihandina her organek yan jî navendek di peyrewê navxwe de nehête pejirandin, li cem zûrîna organên bilindên Yekêtî bê çi awayekî şer'iyet nîne. Sebaret bi ragihandina navenda biryarê di nava wê hizbê de bala zûrîneya mekteba siyasî Yekêtî behsa wê yekê dike. Babetê nazikê wî awaya beşek ji mekteba siyasî û serkirdayetiyê ku hatiye ragihandin, dûr û nêzîk li mekteba siyasî û serkirdayetiya Yekêtî behs jê nehatiye kirin, her wiha razîbûna civata navend jî li ser nehatiye wergirtin. Her wiha tekîd kirîne, tenanet daxwaza civîna serkirdayetiyê yan jî plenyûmê nehatiye kirin bo behskirina pirseka wî away. Bala zûrîna mekteba siyasî ji Hêro Îbrahîm Ehmed, Mela Bextiyar, Omer Fetah, Necmedîn Kerîm, Ednan Muftî, Îmad Ehmed, Se'dî Ehmed Pîre, Aso Mamed, Rif'et Abdullah Qadir Ezîz, Şoreş Îsmaîl endamên mekteba siyasî pêk hatine. Di beşeka din a ragihandinê de bala zûrîna mekteba siyasî amaje pê kiriye ku bo aramragirtina rewşa nava Yeketî û dîtina çareseriyeka rasteqîne li ser bingehîna peyrewê navxwe bi van nêzîkan civata serkirdayetiyê dê civîna asayê xwe encam bide û dê dawî siyaset û helwîstê Yeketî ragehînin. Lê dawiya ragihandinê de ev yeke jî hatiye berçavkirin ku çaverê dikin tevaya endamên serkirdayetiyê li dîv vê daxwaziyê biçin bo çareserkirina rasteqîneya arîşeyan.